پشتی 18 دمجمیر جو گوتو بیجان و شبکه تجه شر و آلوزی پیشنیار یاسایا بهزکرنا یک بونا جواکی و هلگرتنان تیویا کود دی چارچوبه پیواجویا چارەسەریه ده هاتی آماده کرن دو کمیسیونا دادیا پارلمنتویا ترکیه ده هات پسند کرن. آرمانجا پیشنیار یاسای فسح کرن و چکدانینا تمامیا پککی و آوا کرنا زمینه yasayı bu ve gera gerilayan. Komisyonumuz bu teklifiyle birlikte Komisyona me ve peşniyarê yek ji peşniyaryasayen herî giring û krîtîk ên dîroka me ya yasadayînê gotûbêj dikin. Ji ber ku ev peşniyaryasa ew birîna miletê me ya ku zêdetirî 40 salin ji ber terorê xwîn jê diherike dê bi destên bi şîfa yên hiqûqê bipêçe. Piştî ku deshilatê armancên pêşniyariyasayê û navaroka wê diyar kirin, aliyên dinên siyasî jî rexne û têbînî û nêrînên xwe yên li ser pêşniyariyasayê anîn ziman. Bu yasa teklifini tüm sorunları... Em vê pêşniyariyasayê weke destpêka çareseriya bingehîn a hemû pirsgirêkên xwe dibînin. Ev pêşniyariyasa yekem pêngava rêwîtiyeke dirêj û zehmeta veguherîna demokratîk e. PKK'nın kurucusu Abdullah Öcalan'a yaptığı Alîkarê serokê MHP da axaftina xwe de rexne li wan aliyan girtin ku dijayetiya pêvajûyê dikin. yalan, riya ve Em li gotinên wan aliyan nanêrin ku ji bilî dere û bêbextiyan ti sermayeyeka wan adin nîne. Dixwazin em ji hev bigeydin û ji hev veqetin. Li bendê ku em tabûtên zarokên xwe yên bi alê hatine pêçan li ser milê xwe hilgirin. omuzlarımızda taşıyalım. Gotinên Fethi Yıldız karvedanên İYİ Partiye li pey xwe anîn, ku ji destpêkê ve li dijî pêvajûyê ye. Sayın Başkanım, birinci açılım... Birêz serok di yekem pêvajoya çareseriyê de Tayyip Erdogan ev gotinên hûn niha dikin di gotin neteweperestan û endamên Partiya Tevgera Neteweperest. Piştre di navbera parlamenterên MHP û İYİ Partiyê de tansyon bilindtir bû. Ji ser kursiyên xwe rabûn da ku şerê hev bikin. biz yerimize oturmayız. Demirtaş'ın yıllardır özgür olmuş olması gerekir. Di komisyonê de nîqaşeke balkêşî li ser hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş derket. Hatta Selahattin Demirtaş hakkında Serokwekîlê gruba partiyan û li ser rewşa Demirtaş rexne li pêşniyariyasayê girtin. bugün dolaşıma bir haber sokuyorsunuz. Îro hûn nûçeyekê di medyayê de didin belavkirin û dibêjin eger ev yasa derkeve jî Selahattin Demirtaş ji vê sûdmend nabe. Divê ev li vir biaxaftin. Hûn çi ji Selahattin Demirtaş dixwazin? Ma hûn dê wiha aştiyê bînin Tirkiye. Parlamenterê Dem Partiyê Saruhan Uluç ji Murat Emirre got, Demirtaş hevalê me ye û nabe hûn her carê wî weke amûr ji bo rexneyên xwe bikarbînin. Sayın Erkan Akçay'a Pêşniyariyasa kadroyên serkirde û wan endamên PKK'yên ku kuştinkirine li xwe nagire. Yên ku li xwe digire jî dê di çarçoveya yasayê de ceza û lêpirsînên wan bu 5 heta 10 salan bên paşxistin. Terörü artık tamamıyla ortadan kaldırmak. Tê pêşbînîkirin ku pêşniyariyasa sibe were civata giştiya parlamentoyê û piştî dengdanê heta roja duşemê were pesendkirin. Ferdî Sak, Rûdaw.